Merheba xwendevanên Zanîngeha Dîcleyê Firatê. Bi xêr hatin. Wekî hûn dibînin em waneyek dest bi waneyek nû dikin. Ev jî zanistiya kompîterê. Zanistiya kompîterê zanistîkî gelek gelek nûjen e û niha demê me de bi riya kompîterê gelek tişt tê helandin, tê bikaranîn. Niha pê ve em ê dersê yan jî waneyên zanisteya kompîterê jî bidin. Ez ê destpêkek biçûk bikim, dersê dahatû de ez ê kûrahî ser wîna bisekinim. Lê niha bala xwe bidin, niha ez ê ser problemkî yan jî kêşeyekî gelek gelek hêsan bisekinim da ku em bizanibin mêjiyê kompîterê çawa dixebite yan jî em çawa mêjiyê xwe gorî kompîterê adapte bikin. Ka wê ser wêne bifikirin. Em bêjin ku du tepsî hene. Tepsiya A û tepsiya B. Tepsiya A de sêv heye û tije ye. Tepsiya B de hinar heye. Ez ê hinar. Hinar heye û tije ye. Pirs ev e. Her du jî tije ne. Em dixwazin wana swap bikin, cihê wa biguherînin. Sêvê bixin tepsiya B û hinarê bixin tepsiya A. Em kar em çawa karin vê nabikin? Her du jî tije ye. Eger em sêvê dest bixin bi destên xwe, bixin nava B, B tije ye. Heman tişt bo hinar jî wisa ye. Em karin çawa karin vê nabikin? Em karin wisa bikin. Bala xwe bidinê. Em ê tepsiyek nû deynin. Tepsiya C. Em ê sêvê bixin tepsiya C'yê û hinarê bixin tepsiya A'yê. Li vir de sêv çêbû, li vir de jî hinar çêbû. Ev jî niha vala ye. Ê bê jî niha vala ye. Em ê sêvê jî dora bixin bêyê. Li vir ti tişt nema, li vir sêv çêbû. Niha hûn dibînin ku hinar û sêv cihê xwe têgişkirin, guherandin. Pêşî Sêv hinar bû, A û B. Niha jî piştî wê operasyonê hinar û sêv destê me de heye, A û B. Me çawa kir? Me bi şeklê fizîkî me ji we re şanî kir. Lê hê niha ez ê bi şeklê simbolîkî ji we re şanî bikim. Wekî bîrkarî em bêjin A de sêv heye û B de hinar heye. Me çawa kir? Tepsiyek nû me deynî ew jî vala ye em lo nîşan bikin. Û me kir ku C ji A'yê tiştên A'yê kir bir nava C'yê. Dûre jî tiştên nava B'yê bir nava A'yê û dûre jî tiştên nava C'yê me dîsa xist nava nava B'yê. Piştî vê sê gavan, operasyonan yan jî karî meşiyan, em me çi dest xist? Pêşî A û B sêv û hinar nav de hebû. Niha Li A de çi heye? Hinar heye. Û B de sêv heye. Ji vê tiştê re dibêjin swap bi îngilîzî. Û vê li vir de sê gav heye. Em ji vê sê gavan re dibêjin computation. Me peyva computation kola meyza çi nav de heye? Ez ê li vir binivîsînim computation. Computation belkî hûn dibînin hinkî dereng tê. Me kurdiya wî ser wê nafikirî û pênişandin. Bi rastî jî pênişandin lê dikevê. Computation. Ez ê du roj were bêjim pênişandin, çima em pênişandin dibêjin, çima computation ew misalekî kûr û dirêj e. Divê em ser vêna bifikirin lê pênişandin bo computation em karin bikar bînin. Belê niha em gihan dawiya dersê xwe. Dersa dahatû de em ê bi kûrahî bikevin nava zanistiya komputerê. Dersê dahatû de em ê hevdu bînin. Gelek spas.